Gola Urmiyê bi tevavî çik bû û jî nav ço. Pêka dawî raporên ku li nav xwê Îranê belav bûne, êdî dawî avenmayî li kendal û kurahiya vê golê de jî çik bûne. û êdî ev gol bi tevavî jî nav çûye û tevahiya cindarên li nav ava vê golê jî nav çone. Li vê derhekê de Mehdî Zareyî pîsporê Erdnasiyê û mamostayê zanîngehê ragihandiye ku pêka dawî venên vê golê, ev bi tevî şik bûye û tevahiya ekosîstema vê golê û hervîsa curên cindarên vek mêguyên xwecihiyên vê golê jî nav çone. Navbirî îşare bi vêyekê jî kiriye ku çendin milyard ton xwê li vê golê de heye, ku bîrabûna badê heta navbajaran here û cîhana milyonan kesî de bikeve. Nav metirsiyên vek neksweşiyên pişik û dil û li rastiyê de keyrana çikbûna Gola Urmiyê, ji paşatên cîngehê, derketiye û evlehî, aborî û tendurustiyek helkê xistiye metirsiye. Cinavçona verzerî, koçberiya bi neçarî, nexweşiyên çor bikur, cinavçona cîngeha mirovî û kuvî, bi tene beşek ji paşatên cinavçona Gola Urmiyê ye.